Uslûbê ew ê rexneyê û babetên rexneyê ma wekî din bê. Ji ber ku raporê me nêzîkî 50, 60 rûpel e, li wir beşa aborî tenya du rûpel e. Lê mixabin hinek heval îlan dixwazin behsa aborî bikin, zêdetir wiya problem dikin. Lê tiştê ku zêdetir çêbû bû karên baş ser wan re qet dîtinê xwe nabêjin. Ev tabî kêmasiyekî giştî ye. Yanî gava wer îşê me em wer dikin, gava ne îşê me em ba wekî ne dikin. Lê em hemû baş dizanin, hemû ev du baş nas dikin. Lê bi rastî hinek rexne heye, yanî di cihê xwe de ye. Li raporê hatî nivîsandin baş çer nebû divê em behs bikin. Lê hinek rexne jî di cihê xwe de nebû. Yanî em hemû însanê siyasî ne, em li vir mesela rexneyên ku ne di cihê xwe de bin pir zû xwanê dikin sanî. Ji bo wê jî yanî ez texmîn nakim yanî ew hevalana çawa rexneyê wisa tînin. Niha ez yek yek ez ê biçim bi serî. Ser mesele name ji bo Ser mesele Doktor Fuad wiha bû, Komele Göteborî na ku da civîn çêkiribû digot Doktor Fuad nikare bibe endamê asîl ê nûnerê asîl ê federasyonê. Li gora destûra me jî ev tişt gelek vekirî, ew kesê ku endamê komîte giştî ye di eynî wext de dibe asîl wekî asîl nûnerekî asîl ji bo kongrê. Ser viya me namekî nûsan ji bo hevalan digot nûner Ev heval nûner in û destûrda wa tê nivîsandin. Ê mesele kek Hesen Gazî ê wiya rexneyê wî ser kongra heştem hebû. Piştî kongre me pê re wekî hevalekî, wekî dostekî, wekî alîkarê federasyonê pê re rûniştin. Me sohbet kir, me dîtinê hevdu dît, girt û tiştê netîce baş kir. Ew ya jî rûniştî bû. Mesele panelê ji bo Îran û Îraq Ku Cepha Kurdistanê Iraqê beşdar nebû, ew heval bi xwe dizanin, me bo wan name, dawetiye şandibû, bi telefon jî me ew kiribû, bi xwe beşdar nebûn, karê wan e. Semînera Şakiro ku akademî û federasyon ber re çêkirin, rast e, ew tişta me di semîner bi xwe jî gotin û raporê de nehatiye nivîsandin, ev kêmasiyekî, divê em qebûl bikin. Lê me bi her du rêxistin bi hev re çêkirin tişta. Civîn bi hevalê tevgerê min behs kir çêbûbû. Ew hevalane înformasyon dan derheqê tevgerê û xebatê wan ê Swêd de û çawa dikarin hevkarî bi federasyonê bikin. Ew ya min di axaftinê xwe ya de behs kir. Du civîn bi cephe Kurdistan Iraqê çêbûbû. Yek ji bo ji wan ji bo kar û barê Newrozê bû. Yek yekî din jî ser mesele êrişa êrişa Iraqê li ser Kurdistan Iraqê vî dawiyê çêbû. Ev her du jî netîceyê wan meşên Helebçe û meşên din çêbûn. Du meşên mezin çêbûn ji bo ji bo wa tişta hebû. Detayê wan behs nakim ji ber ku detayê hin hin tiştên min qet behs nekirî. Belê. Ew mesele redaksiyonê Berbang de du heval îstîfa kirin, hevalekî bû du heval bû. Ewa li Berbangê hatibû nivîsandin wextê xwe de. Jimara paş ew ê û eger nehatibû nivîsandin kêmasiyekî divê meriv bûya jî qebûl bike. Me wekî Kek Elî jî di ewê xwe de got, du şaşiyê me, du kêmasiyê me gelek girîng hebûn. Yek ji wan têkilî bi komelan ku di wî warî de gora sala pêra me xebatekî baş nekir ji ber ku xebatê me gelek giran bû. Ev kêmasiya me qebûl kirî li gel komela jî me gotî. Lê va nayê wê manê tu kar, tu têkilî, tu danistan bi komela çênebû. Ev heqsiyekî mezin bû. Wekî Kek Dîcle jî behs kir, çi tişt li vir bûye, federasyon bi çi mijûl bûye, her tişt, her tişt bê îstisna hem ji bo komelan hatiye şandin, hem ji bo şexsan hatiye şandin, hem ji bo kesên ku derveyê federasyonê hatine şandin, hem rêxistinên kurdan re hatiye şandin. Tenya dikarim bêjim 15 car ji bo çalakiyên federasyonê 15 car 700 caran poste me agadarî şandiye ji bo kurdan. Hemû kurd dizanin li vir rûniştin. Ne tenya yê Kurdê Stockholmê meşandî ji bo şexsên her wiha derveyî Stockholmê jî. Ya mumkin îmkanê wan tune ji Sundsvallê werin yan ji Göteborgê werin bo semînara Şakiro, bes wek agadarî wekî çalakî meşandin. Tiştê din ku nivîsandin û danisandin me bi komele bi ew ê soranî nikarin çêbiye ji ber ku îmkanê me yê wisa tune ye. Daktîloyê me tune ye, em nikarin tayp bikin, bi dest jî nexweş in û hevalê ku va tişta dizanî yan soranî binivîsînin kêm in di federasyonê de. Lazim em hewl bidin salkî dinê ew hevalana li wir baştir beşdar bibin û makîne bistînin, tayp bistînin ku carek din bi wekî kurmancî çawa dinivîsînin latînî ê Mihemedî jî bi wî şiklî bişînin ku hemû. Xwişka Hemdiye pirsyar dike dibê konferansa jinan çêdibe komele jina nehatî bankirin. Ne rast e. Me bang komele jina kirî feqet wekî komele jina em federasyon in em bê komeleyê xwe yek yek konferansa civîna çênakin. Ev mana federasyonê ew e ewekî merkezî ye nikaribe 24 komeleyê xwe endam her ro tiştan binivîsîn navê wan binivîsîn. Komelekî biçûk û girêdayî û endamê me ye lazim e di xebat û çalakiyên me de beşdar bibin. Sekretor sekreterê wê komelê di komîte amadekirina konferansa jinan bû. Xwişka Seyran ku berpirsyarê ji bo vê konferansê bû, bi Hemdiye re jî peyivî, bi xwişkê me yê din jî peyivî. Ew ev gotibû wextê min tune ez nikarim werim û xwişka Hülya sekreterê Komela Jinan beşdar bûbû û di konferansê de beşdar bû. Welew em bêjin, welew em bêjin federasyon li vir kêmanî kir. Konferansekî jina çêdibe, çawa em dikarin viya boykot bikin? Yanî ew qas em dikarin xwe de heq bibînin, bêjin ew ji ber ku ez derve me, ez nikarim werim. Di eyn wexta xeletiyê xwe nebînin. Ji bo jina çêbû, ji bo tiştekî dinê nebû. Lê mixabin nehatin werin. Ez xelas bikim. Bêle, heval te axaf kesî daxa nekirina hema ca kitab xelas bikin. Ser ser kuştina Olof Palme û heqsizî û neheqiyê ku li dijî Kurdan bûye vir. Federasyon bi her awayî kar û barê xwe çêkirî. Gora şertê xwe, gora îmkanê xwe. Ji ber ku hûn gelek baş dizanin. Gelek însan li vir endamê rêxistinên siyasî jî. Ew endamê rêxistinên siyasî siyasî jî qasî federasyonê heta ji wan bêtir maf û heq û îmkanê wan heye. Bo çi ew rêxistinê me yê siyasî yan însanê şexs şexsên ku hene li vir di dil di wî ewê de dengê xwe bilind nekirin her kes dibêje federasyon nekiriye. Ev vî pirsyarî ji we hemiya dikim em li vir 300 însan hene. Çima? Sebebê em dizane hemû. Ji ber ku karekî xesas e, karekî nizam çi ye, ji bo wiya dengê xwe nakin, hemû tê dibêjin welayê federasyon tiştekî negotiye. Em çi bikin? Me di di sewiya hikûmetê de bi wan re rûniştî me gotiye heqsizî ku dijî Kurda çêdibin lazim e bê sekinandin. Ne tenê ez, hevalê din ê komîte karger jî di wan civînan de beşdar bûne, sê çar civîn me çêkirî. Bi Riorian de Şonzî bi wekî din berpirsyarê hikûmetê din jî me dîtinê xwe vekirî gotî. Me gotî qanûna terorîst lagin em dijin wekî federasyon divê rabe. Me gotî dijî Kurda wekî grûbê Kurda heqsiyekî mezin çêbû divê bê sekinandin. Û hemû tiştê wisa gava bi me re întervîw çêbûyî yan di ewê xwe de me behs kirî yanî kî divê me behs nekirî. Lê lazim e wekî şexsî em behs bikin, wekî grûbê siyasî jî, wekî grûbê biçûk zî, wekî însanê Kurd li vir em behs bikin. Lê ew jî behs nebûye. Û ji wan sipas. Civîna Federasyonê li Kurd Nasrenê û Stopa Rasîsm. Ev civînek wisa çêbû di raporê de heye, me behs kiriye. Civîn ser ew ê bû, ser. Tadeyê ku ser Kurda çêdibin, pêşniyarê va her du kurve hebûn ku em manifesteşonekî yan meşekî mezin çêkin dijî hikûmatê Swêdê. Hatin bi me re rûniştin, em rûniştin bi hev re hişt hin tişta me tespît kir. Lê problemê me ew bû, me digot ev civîna piştî hilbijartina tevayî yê Swêd çêkir. Yanî ji bo hilbijartina Swêd re heftekî mabû yan sê çar roj mabû ew hevalana yan ev her du rêxistin dixwestin di wî ortê de vê civînê pêk bînin wekî yanî gava dijî hikûmet bikî helbet. Yani manifestasyonekî biçûk nabe eger federasyon tê de be. Ji xwe federasyon tê de nebû, bizan 50 kes çûbû. Lê federasyon berpirsyariya wî bi wî alî nine. Em lazim bizanin. Mesela grubê Kurda gelek bin tesîrê ew propagandayê ki dijî me çêdibûn, mabûn. İnsanê me şexsî gelek ew bûn. Yani hinek ciyada tûj bûn, gava tevgerek wa pêk bîn û nikarî kontrol bikî, paşê kî neticeyê wî berpirsyarê wî digire. Em wek federasyon em wî çavê ew tişta me negirt çavê. We dît çawa mesele êrişê ser Iraqê de çawa me nikaribû kontrol bikira. Me êrişê ser dîsa ê Iraqê din da dîsa me nikaribû kontrol bikira. Eva hîn xasastir bû we hemû dizanin. Li wir karibû tiştê ew jî bûya. Ev yek a din jî berê hilbijartinê me got em viya naxwazin çêkin paş hilbijartin rokî werin em ber re çêkin ew neqebûl nekirin bi xwe çûn meşa çêkin. Ev pereyekî ji bo federasyonê tê. Ez zêde behsa pere nakim ji ber ku kek Dîcle behs kir. Heqê me 420,000 kron e ji ber ku êwe 4,000 endamê me heye. Lê me nêzîkî 400,000 jî ji bo proje wergirtiye. Ev proje çawa çêbû? Hinek heval ew dikin rexne dikin dibêjin wallahî federasyon xebatê bi aliyê bürokrasî de baş kirin. Aliyê Swêdiya têkilî bi Swêdiya baş kirin. Lê di grubê Kurda neşûbû. Ya bi rastî ez tê nagim. Niha xebatekî federasyon çêbûyî. Ji bo grubê kî ve? Ji bo grubê hî ve? Ji bo Kurdayê konferansa çê dikin ji bo jinan, ji bo ciwanan, ji bo zarokan, ji bo nizam aile, ji bo nizam semîner çê dikin ji bo her tiştî. Ev tiştana çawa nabînin? Yani ev kar û barê federasyonê, Newroz, nizam meş, nizam meş, festival yani her tiştekî çê dibin. Ji bo kê çê dibin? Belediya sê sal Kurd ewqas li ser hev bû, nebû. Çima? Dîsa ne Kurd bû, Kurd bû, lê me ne li ser hev bû. Lê îro em germiyekî navin dayî. Em hîn bêtir nêzîkî hev bûn. Çar perçe, şeş cûre însan hatin cem hev, bi dehan partiyên me siyasî, bi însanên cuda cuda hatin cem hev. Zimanê me, diyalektê me carna ji hev ew tune dîsa em bi hev re rûdinin hevdu bidayî dikin. Ne pêşveçûnekî baş be. Evana çawa çêbû? Destpêka ew jî em dizanin, Gruba Kurda li vir, hin heval jî dizanin û îro di çi rewşî de bin, wî jî em dizanin. Berê civînê me çawa dibûn, îro çawa dibûn. Hemû va pêşveçûnekî, qezenciyekî ji bo me hemûye ye. Yani em nikarin bêjin wallahî têkilî baş, bürokrasî çêbûyî bes ji bo grubê Kurda tişkî nekin. Ne rast e. Kek Eşref behs dike dibêje muşkileyê komîte karger û komîte giştî mutleqa heye dibêje bo çi di raporê de behs nekin. Niha gelê heval rapor raporê xebatê ye. Muşkileyê rapora muşkile nine yan baş dizane. Yani muşkileyê me helbet heye ji ber ku em wekî min behs kir gelek aliyê me yan ji hev dûr e carna nêzîk dibe carna nizan çi dibe muşkileyê me mumkin e hebe. Fakat ne cihê wî meriv rapora de behs bike. Lazim e kongre de yani muşkilekî mezin falan jî tune ye ve yani ew neke serê me ew tişta û her tiştî me gul û gulistan nîşan nede di raporê de. Me normal raporekî nûsandî gotî wa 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 tiştan me çêkirî. Ewa ne mana wî hemû tişt rast bû yan nizan çi bû. 90% me civîn çênekirî keko. Yani 90% federasyon tenê civîn çênekirî. Min yek yek behs kir, ew tiştekî çêbûne, yan civîn me zêde çêkirî ji ber muşkileyê me zêde ye. Em carê hev du fehm nakin. Lê karekî çêbûne ji bêtirî civînan e. Mesele karê federasyon bi qewetê pere nameşe. Yani berê viya 8 sal, 9 sal gava federasyon nû ava bû, kek Eşref bi xwe di damezrandina wî de beşdar bûbû. Ew baş dizane, hevayê min jî baş dizanin, qurişek pereyê me tune bû li vir. Lê me dîsa kar dikir. Mumkin e wê çavê ew fedakariyê wê çavê çêdibûn. Eynî qasê viya hebû. Ji dîsa heta êvara şeva em dûr bûn. Heta nîvê şeva li wir bûn. Dîsa ew heval gora quwet û ewê xwe caran ji bêrika xwe me pereyê bervan û zam çî da. Me deyn dikir. Lê xebat nehate sekinandin. Tu carî neda sekinandin. Sibe milyon nizam 10 milyonê me jî hebe xebat gora xebatê, gora îmkanê me, gora îhtiyaca grûba Kurd, gora gelê Kurd bê meşandin. Paşê em neketin ew nexweşiyê bürokrasiyê ku li Swêd, di civaka Swêd de ye. Rast ew nexweşiyê heye. Lê ême nexweşiyê bürokrasiyê nene. Em hînî wî tiştî nebûn. Yani em hînî wî van tişta nebûn. Lê ême muşkileyê din heye. Muşkileyê siyasî, muşkileyê şexsî, muşkileyê nizam heremî, muşkileyê nizam çi ye yani. Lê ew bürokrasî neketiye nava me. Yani me namekî şandî ji bo serokwezîr û Sten Andersson tiştê xirab nebe. Heta îro yani federasyon namekî resmî ji serokwezîrekî bigire yani zerar wî çi? Heta ji bo me gerek noxtekî pesdayê nebe. Ev ya nabin dibêjin wellahî name şandî wira şandî wira û paş nizam çi dibe. Ne rast e yani ew giraniyê ku ew tiştê ku netîceyê va tiştana îro em dibînin yani giraniyê Kurda li vir wekî federasyon wekî grûpê Kurda baştir bûye yani. Komela mamostan kekmekî dibêjin. Dibêjin nizam ji Almanya nizam ji kî derê hinek rêxistin bankirine. Ev nav em navê wan jî nizanin. Qet nizanin ew çi dikin jî. Rêxistinê ne rêxistin em nizanin. Bi xwe ew hevala bi xwe di nûner bû konferansa Stockholmê. Wekî berpirsyarê berbangê li wir nûner bû. Lazim bû ew gotinê xwe ew dîtinê xwe li wir bêje. Yani rexnek îro tu ser me bigirî ew konferensekî heftê nûnerê wî hebû. Bêjî wellahî ew ana nizam kî bû ban komela mamoste nekirin. Komela mamoste komelekî ême yî. Federasyon bi xwe nav da wî. Yani komelekî komela mamostan em wekî me ban KKDK kirî, ban nizam çi kirî, çi kirî bi wî şiklî nabî yani. Biya em hemû baş dizanin. Bi ça gerek ban komele doktora jî bikî, ban komele yekîtiya nivîskara jî bikî, nizam ban komele eskîstûna jî bikî, yekî qebûl jî bikî. Ferqa wan çi ye? Yani ev rexne wisa nizanim. Û ew xebatê konferansa Stockholmê divê meriv biçûk nebe. Mimkin e hinek rêxistin li wir qels bûn aliyê wê. Lê gelek rêxistinê me hebûn qels bûn. Em bi xwe jî me nav de kar dikir caran. Me dixwest ewa pêş ve biçe. Mesela Helebce. Heval pirsyar dikin dibêjin ew pere çawa bû? Kek Hemîd ew behs bikir baş bû. Bes tiştekî heye. Kinc yan hemû behsa pere dikir. Lê li Helebçe tenê îhtiyacê pere tune ye. Carna ew perana yani nagihîjin cihê xwe jî. Roja koşet îro nêzîkî tenê roja koşetê Swêd ne yê navnetewî dixwazin bi milyona pere bişînin ji bo Helebçe jî ji bo her derê jî. Lê rê tune îmkan tune nikarin bişînin. Yani 60,000 tu bişînin çil bi neşînin çil bi. Lê me hewl dayê ku re bêjin. Hewl dayê ku ew pere bişînin. Me pirsyar kirî, me her rê ew kirî, hevalê komîte giştî ji 19 kesa pêk tên, rûniştine, ew pêşniyarane rast nedîtine, gotin em ê anonsekî mezin di rojnameyê nizam çi de çap bikin. Gerek em hurmetekî piçek ji bo ewê jî bikin. Yani organê me nizanê, yani komîte kargerî, komîte giştî, organê me yê sakî, yani ji derve birya nehatî ser me. Ew organê me qet wekî bin kongre de organekî bin kongreyê 19 kes biryar dide. Yani tiştekî berpirsyariya wî hê baştir e. Tenê serokê federasyonê yan nizam yekî din çênekirî tişt. Lê wî şin de îmkan hebû ku mesela ji bo Kurdistan Tirkiye pere bişînin, heval şandin 15,000, eger ew baş biçin pereyê din jî peyderpey ew bişînin. Heta ew 60,000 tenê nine. Eger îmkanê me hebe ji federasyonê em ê her gav bişînin heta ew însana îhtiyacê wan hebe. Lê tenê federasyon ne wekî şexsî berpirsyarê me heye. Yani li vir pir xweş e em dikarin bêjin wellahî nîv milyon çi dem naşînin filan derê. Wekî şexsî em dikarin bişînin ew li vir 500 însan heye. Her kes her mezheb komple ji 60,000 bêtir dikin. Ne wa? Çira wiya nakin? Em li vir biryar bidin, bêjin her kes 100 kron yan 500 kron bire her meh bide. Em hemû Kurd nînin. Û em bi hev re biryar didin û dişînin bo ewê. Na, vê ez nakim. Bira federasyon dişîne nîv milyon. Nîv milyon jî federasyon tune ye. Çawa dişîne? Pere girtiyan jî her wiha. Ew komîta girtiyan heye, hemû heval însanê ku di girtixane de in dikarin pêşniyarê wan bikin, ew pere peyder pey tê şandin û maqbûzê wî, kilîto wî her tiştê wan li wir heye. Hevalekî Kek Beşîr dibêje, Di federasyon gerek siyasî nebe, xwarê tesîrê siyasî di federasyonê de. Keko tesîrê siyasî li vir tune ye. Binê em komîte karger de heft babet însan in. Her yek cî. Hinek ser bi xwe ne, hinek ser partiya ne, hinek nizam ser çi ne. Feqet tu carî tesîrê siyasî nav federasyona çênebûye. Ji xwe gava tesîrê siyasî bi wî şiklî bibe, ev federasyon ewqas însan jî na nagihîne. Û giraniyê wî ewqas çênabe. Ji bo wî ew tiştekî wer nebûye. Kek Firat çend rexneyê wî hebû. Yek ku têkilî bi komele bi baş çênebûye we rast in me behs kir. Lê mesele Kurdên Sûriye û ji bo Kurdên Îranê, ji Kurdistana Îranê û Kurdistana Sûriye qet xebat çênebûye. Ew alîkî de rast bû, ji bo Sûriye çênebûye bes. Ji bo Îranê jî yanî kêm çêbûye bes tu carî federasyon bûya ew nekirî. Mesela bêjin em ê ji bo Îranê kar bikin yan ji bo Iraqê kar bikin yan ji bo nizam çi kar bikin. Ewekî wisa tune. Yan bi tevayî zordestî gava li ku bi, li kî derê bibe em dijî derketin û derdikevin jî. Yanî va ji xwe armancê federasyonê de gelek vekirî ye. Çar dewletên ku me dabeş kirine, zordestiyê dijî wan e û wan re ji me em xebat dikin ye. Belê. Niha hevalekî behs kir got Newroz Kek Tehsîn bû bar dikin. Dibêjin Newroz we çêkir dibêjin 2500 însan hatî û germ bûye însan çi bûye. Lê aslê xwe de lazim bû rexne li xwe bigire federasyon Newrozekî wiha çêkir û li wir wiya texîr nekir wê şevê. Baş e ew ew heval bi xwe û gelek hevalên wisa ku dibêjin yan gotine bi xwe çima ew tişta çênekirin? Yan li Kurdistanê kuştin, bombebaran, nizam îşkence, nizam nesekinî ki rokî nesekinî yanî. Baş em em tu carî şahiyê xwe nekin yanî. Em tu carî Newroz pîroz nekin. Em musabeqa folklorê nekin. Em nizam tiştê din nekin. Yanî her ro a îro jî belkî em kongreyê xwe li vir bikin bi sedan însan li wir tên kuştin. Yan tenê li Helebce çênebû ev tişt. Ha îcar îstiqrar gerek e Sayın Cîtxane. Gara gava rexne tînî lazim îstiqrar çêbe. Gava ez dibêjim wellahî dijî Helebce Newroz gerek texîr bikin lazim e Giramiyê wan 2500 însanan jî bigirî. Yanî heqê grûbê Kurda heye ku Newrozê xwe jî pîroz bike. Lê di eynî wext de bi tundî û bi her awayî dijî rejîmê Îraq jî behs bikin li wir. Me du caran li wir rawestandin ji bo şehîda me çêkir. Saet nehê êvarê ew xeber gihişte destê me. Yanî ew cihê xwe de nebû ew xeber. Ji bo yekîtiyê ciwanan ku li her derî Swêd ew bibe, ew rast in û armanca yekîtiyê ciwanan ji xwe ew bû ku li her derê Swêd lê mixabin hinek komele aktîf beşdar nebûn. Paşê nuqtekî dîtir ew pereyekî ji alî Invanderwerket tê şandin bo federasyonê, weke hevalê Dîcle jî got, yanî ji bo kar û xebatê. Hemû re nivîsîn dikî bo wan. Proje bin, zam çi bin çi bin. Ji bo endamên komele, komeleyên endam nehatî şandin ku ew pere em beş bikin nav 24 komele de bêjin her yek nizam çi xwest. Lê aliyê din de îmkanê Swêd hene. Ji bo komele, ji bo grûbê kulturî, ji bo nizam her tişt. Ji belediye dikarî bistînî, ji kulturmendê dikarî bistînî, ji îmanê belkî dikarî bistînî, ji her derî dikarî bistînî. Ew hevalan carek Madem ew qas başiyan bas dikin, piçek eger xwe bêşînin wan warê xwe de ew bikin, muracatê xwe bikin ew ê baştirîn îmkanê bikin. Nexwe ew ê dawî Kek Mehmûd mesele yekê Gulanê û VPK divê çima ne? Ev rast e Kek Mehmûd. Ji bo VPK, ji bo Konferansa Stockholm jî, ji bo viya jî me bi xwe telefon jî kirî me name şandî. Lê ew bi xwe naxwazin yemin. Laz yanî xwanê tiştekî ew tune ye bes. Muşkileyê wan bi însan heye yanî însanekî bikan mişîn. Di konferansê Stockholm de yekî şandibûn lê de rasîst ew kiribûn, êrîş kiribûn ew kiribûn nexweşxaneyê. Û mesela yekî gulan jî yanî heqê her kesî ye tabî behs bikin. Spas.